Qamişlo. Ji Qamişlo Îbrahîm Gulo birayê şehîd Yusuf Gulo mîvanê min e. Mamoste Îbrahîm bi xêr hatî û rehma Xwedê li şehîdên we be li Yusuf Gulo û her du neviyên wî serê we sax be. Ez hez dikim bizanibim ev hadîse çawa çêbû doh. Serê we sax be. Bîra do saet şişê kêm deh deqe bûyer çêbû. Ji xwe her kes di mala xwe de bû. Yusuf Gulo jî merekî me emir dabû we çûbû rehmetê çûbû eza roja talî bû. Îro sê rol em diçûn dihatin wê derê. Yanî ew eza xelas bû rê digirê ew zarokê xwe yê bên malê. Ê wexta tên malê bê mala xwe berî ku bike malê ev teyara bê şifêr a dewleta Tirk a rejîmê Tirka ku exlaq û wijdanê însaniyetê winda kiriye wî dike hedef ji xwe re. Kesekî sifîr û Yusuf Gulo yanî tê xuyakirin tevê emrê xwe di di silhê de di urf û adatê kurdîtiyê de di nava eşayîra de di nava malbata de silh bû karê silhê dikir. Hema kesekî welatparêz bû. Xwediyê şehîda bû. Malbatekî em nikarin nikarin şaş bimeşin yanî kesê ku xwe nas neke ji xwe heqê cîranê xwe jî nas nake. Berê her tiştî ke wek malbat em ji birayê xwe hîn bûn, ji Ûsif Gulo hîn bûn. Em ketin vî karî de yanî çi nav lê tê gotin Li ser me ferd û yanî însanê me yî şaş mero hinkî zimanê siyasetê fedî dike ku mero îhana însana bike lê hema di eslê xwe de dewleta tirka dewletekî faşî ye, dewletekî barbar e. Kesî ji xwe pê bi qebûl nake. Tarîxa wî xuya ye. Bi rastî wexta ez dibêjim belkî Ne layiqî her însanekî me re wiha bibêje lê dewletekî faşî isbat bûye sedê sala ku gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Ermenî, gelê Suryanî îbade kiriye, qetil'am jê çêkirine. Nikaribû Ama gelê Kurd gelek Mamoste bû. Îbrahîm yanî Yani hûn tê- malbateke naskirîne. Malbateke niştimanperwer in, welatparêz in, 20 şehîdên we hene. We tu tedbîrên xwe nestandin yan jî qet hûn rastî tu tehdîdan nehatibûn ji aliyê Tirkiyê ve? Tehdîd gotin wexta di xîtabê xwe de Erdogan em rojane mutabaa dikin siyaseta dagirkeriyê li ser gelê Kurd, ser her çar perçeyê Kurdistanê, ne bes li ser Rojava. Em kesên Kurdistanî ne, ne kesinî îqlîmî ne. Rast erê em malbatî wek bêjin malbat bê malbatî her çê nabe lê karê me siyaseta me em hîn bûne ji proja Rêber Ocalan em kesinî Kurdistanî difikirin. Isbat li ser Kurdistaniya me me şehîd danîne di her çar perçeyê Kurdistanê de ji ku lazimî çê dibû xortê me keçê me Ji wan re rê vekirî bûn, ji bo her çar perça xizmeta me hebû ne fexrek e, wacibek e li ser her kesî. Bi çilo her kesek di dinyayê de îro li ser bihisek erdê xwe qetilama çêdike. Lê gelê Kurd îro tê kewinandin çend melyon, 40-50 melyon Kurd çima kirî mehrûm bi zimanê xwe. Mehrûm bi ji hebûna xwe, ji çanda xwe, ji axa xwe, ji henaniyeta dê û bavê xwe. Yanî ev tiştana bi rastî tiştekî hovanî ye, ne layiqî însana ye, ne layiqî dewletê ku dibêje ez demokrat im ya ez misilman im. Ya ke ez însan im, ev ne layiqî dewleta ye. Lê çi wexta însan ji xwe re dibîne layiq, ê dibi dagirker, dibi kesekî zalim. Şehîdbûna birayê te. Dibi kesekî zalim, te ew me tehdîd dike wexta. Kek Îbrahîm, şehîdbûna birayê te û herdu neviyên wî. Şehîd Wê bikaribe ecebe niha tu zanî pirsgirêkên siyasî li Rojavayê Kurdistanê hene yanî partiyên me aliyên me yên siyasî ne li hev in. Ecebe wê bibe pirek bibe navbênkariyek ku aliyên siyasî nêzîkê hev bike ku heta niha nakok in ew nakokî jî bûye bela serê Kurdan bi rastî. Ê hevalê delal mesela me Ev qe şehîdê ku em datînin û dagirkeriya li ser axa xaka Kurdistanê ji her çar perça de ji ser me fer dibe ku em karekî bikin em xwe him bi dostê xwe him bi dijminê xwe him bi dinyayê tevî xwe bidin qebûlkirin. Yanî çî destê me de heye em xwe bidin qebûlkirin di dinyayê de. Ji ber dinyaya wek bêjê dinyayê em kirine çar perçe li hev bahs kirine. Ma çi eman çi bi siyaseta xwe, bi zanîbûna xwe, bi keda xwe, bi xwîna xwe, bi tedhiyatê xwe em dengê xwe bibin dinyayê ku em kesî bindest in. Me ti carî zilm kesî nekiriye, em van dikin aşîtî. Ma kesê ku aşîtiyê dixwaze heq û hiqûqa dixwaze, ev heq û hiqûq ne me çêkirine. Di dewletê nav netewî de heq û hiqûqê ummeta heye, di dînê îslamê de heq û hiqûqê mileta heye, di civatê berî hezarsal de heq û hiqûqê însana hebû. Em însan li serê dinyayê em dixwazin em jî bieyîşin wek hemî dinyaya. Em ne tehedî dikin zulmê ya hecûm dikin erdê Yani we weke malbat tu dibêjî we ji mentiqa xwe derneketine. Hûn rastî êrişê hatine weke malbat we êrişî Tirkê nekiriye. Min ev ji te fêm kir. Malbat ne tenê malbat hedefa dewleta Erdogan ne malbat tenê. Zarokê emrî wî di dergûşê de heta emrî wî 70 salî gund û bajar tev hedefa Erdogan e. Belê. Darê Efrînê hedefa Erdogan e. Aha. Tikarî Medrese, dibistan, dêr, mizgeft hemû di Hedefa Erdogan in ji bo qetlîama di hundirê Kurdistanê çê bike, Kurda bitirsîne, ser axa wî derxîne. Sibe hûn ê cenazan veşêrin? Hûn ê kengî veşêrin? Kekê İbrahim. Hûn ê kengî dikarî ji min re behsa veşartina cenazan bikî? Ji bo ez gotina xwe timam bû. Ji bona em hîfazê ser hebûna xwe, şerefa gelê xwe, axa xwe em bikin, li ser me fer dibe Ku em xwe komî ser hev bikin, em xwe biparêzin, parastin ne eyb e hevalê delal. Bes arik e, eyb e dewleta sedsale de bi navekî sexte, bi navê heşî îslamê, bi navê îslametiyê, bi navê demokratiyê ku top û teyarî wî, topî wî li erdê, teyarî wî li esmana erdê dagir dike, qesf dike. Em van dikin li ser televîzyona Rûdaw. Em spasiya we dikin ku ev derfet we dane em dikarin êşa xwe têr bibêjin. Em van dikin hemî dewletên navnetewî, heq û hiqûqê navnetewî ê ku di dinyayê de heqê mirova diştaxile. Em van we wijdanê we dikin. Eceb ev milet, miletkî Ku 60 meylûnî tê kewinandin, layiqê ku sed sale di bin qesfê de, di bin îbadê de, di bin mirinê de bimîne. Ne ji heqê wî ew jî bieyşe serê dinyayê. Em wek malbata mala Gulo, vê çilo gelê Kurd heme hedef in ji bona dagirkeriya Erdogan. Malbat jî hedef dibe. Malbatê welatparêz jî di nav vî gelî de hedef dibin. Madam darê Kurdistanê, zeytûnê, darê zeytûnê Kurdistanê, axa Kurdistanê dibe hedef ji bombe û topê Erdogan re. Ma çawa însanî tê de nebin hedef? Însanê welatparêz jî, însanê berî jî tên kuştin. Yusuf Guron sankî medenî bû. Ti sîlaha wî tune bû. Emrî 86 sal bû. Çawa dibe hedefa wek bêje teyara wek mesela dibêje ne setfa got bê yekî fîşekek berda yekî nizanim yekî yek elimand ev wexta dibê dadikeve ser mistewa dewlet diwelî ser mistewa siyaseta istixbaratî wê çaxê teyarê Erdogan radibin ser xwe istixbarat jê re dixetitînin. Ew umelayê wan di mantîqê de, ew umelayê wan di hara de teqîb dikin, ha vê qozî, ha filan dever, ha filan dever, kesê însanê welatparêz dibin hedefa wana şehîd dikin. Ji bona me ne tiştekî xerîb e hevalê delal ne ku em tiştekî dibêjin em ê fexra xwe bikin bi mirinê. Mirin, mirin em em dimirin em gelkî pê dêşin, em dimirin. Lê mirina me şerefek e wextanî gelê me bi sedhezara qesta bin konê şehîda dike ji bona me em seriya azadiyê ne me dagir me tu cayê rojkê me hicûmî keskî me nekiriye. Em xwe diparêzin. Li devê deriyê xwe em tên kuştin. Ez ji vir ban dikim ez deqakê têm ez firsetê bidime. Ez ji vir ban dikim heta perlemanê Erdogan li Enqera. Û hemû kesê welatparêz û ê mîna ciwamêrê wek wir ser ajansa gul dinyayê bela dibe. Ez dibêjim li exlaq û wijdanê însaniyetê vegere. Çawa însan bi hev re bieyîşe? Wextanî ku mero hevdû bikuje, esrê ku kuştin û talankirin û wêrankirin û şewitandin ev ew esr e? Çima ê welatê me ne welatê hedarî bin? Çima nemê kêleka hevdû rûnin? Çima nemê biratiya Kurd û Tirk nekin. Çima Erdogan dibi sebebê ku biratiya Kurd û Tirka ji hevdu qut bike. Cîla xwe dî dike, karkerên me di Enqera Stenbolê dişixulin hicûmî wan dikin wan dikujin. Talibên me di medresa de hicûmî wan dikin wan dikujin. Însanên me berî wek şehîd şehîd bavê şehîd Mistefa, şehîd Wusif Gulo devê degî wî şehîd dikin. Deka hicûmî serê kaniyê dike, hicûmî Girê Spî dike, hicûmî Til Ebyad dike, hicûmî Efrînê dike, hicûmî Qamişlê dike. Eceb banga ê wek we em dispêrin wijdanê ê wek we. Eceb ka ev di çi esrî de ye? Ev hêlterê nazî cî rû nedikir. Hêlterê nazî berê xwe da dewletê mezin. Dewletê mezin hicûm dikir digot madam got dinya çima î sed perçe be. Ez karim bi dinyayê zê bikim yek perçe. Ew jî heger karî bi dinyayê bela berê xwe bide kesê wek xwe. Ne kesekî miletekî got sedê sala dostayî pêr kiriyê, rê dayê yê, cî dayê yê, bi navê bisilmantiyê, bi navê biratiyê, bi navê demokratiyê. Gelê Kurd Ne layîqî top û tenqê ne ê tirka bû ne ê ereba bê. Belê. Layîqî ku her kes serê xwe jê bitewîne. Belê. Ez bang dikim Erdogan rojikê ji roja îhtîzara wî jî ku bê qebûlkirin gelkî baş e. Belê. Gelekî spas. Û ez spasiya we jî dikim ku ev derfet da me bi rastî. Em êşiyan bi şehadeta birê me mezin dewsa bavê me bû û di Rehma Xwedê lê be careke din kekê İbrahim. Careke din careke din rehma Xwedê lê be. Dîtina ê wek we. Dîtina ê wek we. Sax ji me re. Careke din rehma Xwedê lê be û serê we sax be. Û gelê ku qesta İbrahim Gulo birayê Yusuf Gulo Madam ku mirina me mirina me şehadet ji bona gelê me Em spasiya we dikin, em ser bilind in bi şehadeta birê Her hebin, gelekî spas. Ne cîk, ne teşqelak, ne malê kesekî, devê deriyê xwe şehîd ketî ji bo ku Kurd e. Belê. Ez jî Kurd im. Gelekî Kurd hemû jî Kurd in. Û her kes dixwaze ku azad bijî. Rok, rok, rojik ji rojê di emrê me rok, rok azadî himber 100 salê koletiyê ye. Mala te ava, mala te ava. Em bijîn himberî 100 salê ku derbas bî bav û kalê me di koletiyê Mala te ava ku tu dîvanê min bûyî te tiştê di dilê xwe de jî yek bi yek anî ziman temen dirêj bî. Zor zor spas. İbrahim Gulo birayê Yusuf Gulo ji Qamişlo.